Di hundirê Sûrî de him mafên siyasî him jî mafên netewa hatine binpêkirin. Di dema rejîma Be'es de jî wiha bû û heya bi niha di warê mafên siyasî de ji bo ku hemû civaka Sûrî bibe xwedî maf di tevlîbûna jiyana siyasî de, di jiyankirina bi çanda xwe a bingehîn wek netew, evîna pirsgirêk in. Her wiha pirsgirêka jin. Pirsgirêka jin ew jî yek pirsgirêkên bingehîn ê ku dibe sebeb ku di nava civakê de aşîtî çênebe. Ê ku dibe sebeb ku nakokî derbikevin. Di hundirê malbetê de dibe, di hundirê civakê de dibe. Di nava hikûmetê de ew siyasetên ku tên birêvebirin siyasetên tekalî ne. Ji bo vê jî heger îro di Sûrî de aşîtiyek bingehîn nehatiye avakirin, evana pirsgirêkên sereke ên civaka Sûrî ne, ê sîstemê ne. Sîstemeke bi temamî sîstemeke merkezî, sîstemeke bi zihniyetek destlatdar, bi yek ziman, yek reng, gava ku tê rêxistinkirin, hemû çandên dinî di nava civakê de tên çewsandin, mafê wana tên binpêkirin. Evaya dibe sebebê nakokiyan, dibe sebebê şeran. Ji bo ku çareser bibe, di serî de pêwîst e ku zihniyet, eqliyet bê guhertin. Ev eqliyeta ku destûreke bingehîn mafê tevahî civaka Sûrî bihewîne, qebûl bike, nas bike, li ser vê esasî divê destûreke bingehîn a demokratîk bê avakirin. A din dibe ku rêvebiriya Sûrî teşerukiyet hevbeşî tê de hebe, bê parvekirin. Yanî tenê ji merkezekî de, ji nava Şamê de tevahî coğrafiya Sûrî bi hemû rengên ê ku di nav civaka Sûrî de hene, çi dibe ol, çi netew, çi jin, van pirsgirêkên bingehîn nikare ji Şamê de birêve bibe. Yan jî tek bi tek zimanî, bi tek rengî nikare vê civakê birêve bibe. Ji bo vîya jî ev pirsgirêkeke bingehîn e ê ku dibe sedemê tesadumê, dibe sedemê hevketinê.